علی حیدر قەیتان یەک ji damezrînerê PKK ye. Medya PKK behs kir got ku ji di êrişekî dewleta Tirk a dagirker ji ber ku niha nema dibêje dagirker jiyana xwe ji dest da. Derewekî mezin kir, xapandinekî mezin kir li gorî agahiyên tekez û biewle ji nava rêxistina PKK Alî Heyder Qeytan tasfiye kir ne ji ber ku Alî Heyder Qeytan qut bû yan jî dixwest perçe bibe ya li dijî Apoyê ya li dijî PKKyê na ji ber psîkolojiya wî xerab bû nexweşîna wî yanî rewşa wî ya psîkolojî têk çû hilweşiya dîn bû bi kurmanciyên bêjin dîn bû mejiyê xwe wenda kir hişê xwe wenda kir dîn bû digiriya bi darare diaxivî bi kevrar diaxivî û rewşekî wilo nebaş li nava kadroyên PKK şervanên PKK çêdikir wî xistin hebsê feddemekî uja çêr û dijûna ji PKK jîr digot ji her tiştî jîr digot û digiriya wilo wekî poşmaniyekî mezin dijiya ji ber ku Alî Heyder Qeytan yanî yek ji tetikkeşên Xapoyê Xapo emir dayî wî ku jina Hamilî Yıldırım Ayten Yıldırım bikuje. Emir da Salaheddîn Çelik nekuşt Alî Heyder Qeytan li kampa Libnanê Ayten Yıldırım jina Hamilî Yıldırım kuşt. Ev Hamilî Yıldırım qaşot hebsa Emiralî de li gel kujerê jina xwe dijiya. Alî Heyder Qeytan ji herêma Dêrsimê Elewî û Mustefa Qereso wilo wekî derbarê bîranîna wî di vîdyokî û axaftinekî belav kirbû anavê jî ev axaftina wî belav kir. Her wiha rêxistina PKK wextê li iflasê dikeve vedgere çîrokê xwe yê berê. Tacirê ku li iflasê iflas dike vedgere defter mefterê xwe yê berê ka belkî ji xwe tiştekî bibîne dîsa li ser piya raweste eynî rewşa PKK tevgera Xapoçî aniha ev e. Ê ku tîcaretê bi xwîna gelê Kurd bi doza gelê Kurd bi dirûşme û sloganên mezin Kurdistana serbixwe û azad, Kurdistana sosyalîst, Konfederasyona Rojhilata Navîn, Konfederalîzma Rojhilata Navîn, Konfederalîzma Tirkiye PKK xwe bi van meselê hanê pir mijûl bi konfederalîzmê gelekî mijûl rêxistina PKK lewma normal e yanî yekî wek Kakşar Oramar û wekî din ji ber ku yanî ji konfederalîzmê hez dikin lewma ji PKK hez dikin. Ev tiştekî normal e yanî ku kesên wekî Kakşar Oramar û wekî din hevalê Xapoçî bîne. Em vegerin Alî Heyder Qeytan û rewşa Alî Heyder Qeytan. PKK wî tasfiye kir lê di medya de gotin ku êrişekî dewleta Tirk a dagir kir jiyana xwe ji dest da. Xapo şermezar kir êrişa dewleta Tirk a dagir kir ku armanca vê êrişa hanê Alî Heyder Qeytan jiyana xwe ji dest da na. Ê ku Apoyê ku niha mesaja dişîne mesaja ku konferansa nizanim çi konferansa nizanim li Frankfurtê konferansa li Kolonê konferansa li Amedê li Diyarbekir û Apo hema mesaja dişîne gelo bere medenî ferho û tekûş mekûşên medya PKK bêjin gelo PKK gelo Apo Xapo êrişa dewleta Tirk a dagirker li hemberî Alî Heyder Qeytan şermezar kir bi belge derxînin bi dokûment bi belge derxînin bi tekst derxînin. Tiştekî wilo heye berî ha ne niha dibik aniha Xapo çend gotina bêje
یان jî hevalê wî ser navê wî tiştekî wilo binivîsînin îmzeya wî bavêjin wela serokatiye daxuyaniyekî derxistiye Elî Heyder Qeytan bi bîr anî. Elî Heyder Qeytan bi bîr anî kujerê Elî Heyder Qeytan şermezar kiriye yan na? Na. Xapo kujerê Sakîne Cansiz û hevalên wê jinên Kurda şermezar kiriye na? Na. Xapo kuştina hemû li gorî medya PKK kuştina Nûreddîn Sûfî bi êrişekî dewleta Tirkî dagirker apo şermezar kiriye na? Na. Ez dibêjim bera Emer Ocalan derkeve şepşepa devî wî û herek menekê xwe bine gundiya bike bersiva van tiştê han bive. Mana diçû cem apê xwe û tê biraziyê wî ye diçû cem wî ji herbêje Xapo Efrîn hat dagirkirin te şermezar nekir. Hevalê te hew qasa hatin kuştin te şermezar te rojkî ji roja dewleta Tirk şermezar nekirî. Apo ji wextê hatî girtin dewlet wekî dewlet ne wekî hikûmet hinek rexneyê nizam ez rexne li AKP dikim ez rexne nizanim kî dikim na. Resmî fermî zelal wekî ku mezlûm dogan Kemalpîr Xeyrî Dirmîş di hindirê hepsê de digotin min dewletekî dagirkerin em Kurdistanê dixwazin em Partiya Karkerê Kurdistanin em ne xapoçî ne em ne apoçî ne navê apoçiyê tê qebûl nedkirin. Xapo tiştekî wilo zelal û paqij û li hevhatî li hemberî dewleta Tirk û şermezarkirina kiryarên dewleta Tirk ê van 5 salên dawî van 10 salên dawî tiştekî wilo heye eşkere bikin ferm tişkî wilo tune. Tiştekî di xurcika PKK û ev ana ji xwe napirsin ev entelektûelê PKK wilo ji xwe bipirsin çima Xapo rexneyên tund ev cinayetên ku hemû medya PKK dibêje dewleta Tirk li dûyê kuştina Sakîne Cansiz kuştina Elî Heyder Qeytan kuştina Riza Altun kuştina Nûreddîn Sûfî kuştina Restem Cûdî ji xwe evên tiştên rojavayî Restem Cûdî û ev kesên din ê ku girêgirên Kurdên Rojava ku hatin jiyana xwe ji dest dan û qaşo dewleta Tirk wan êrişî wan kiriye Xapo tu carî wan bi bîr anîye şermezar kiriye tiştekî wilo tune. Sibe bavê sîstemê jî aldar û were kuştin tiştek pê bê xazoqekî di wî dirakin Apo wî naz nake ha. Apo ne dibêje rehma Xwedê lê bû wela xurtekî baş bû teknîkselekî baş bû pense û tornavîsî wî bi di distî wî de bû ji me radyoa diselehand û çê dikir û temîr çî bû baş bû tiştekî wilo heye çê bibe na. Wê çê nebêhnî. Çi were serê Şahîn çêlo jî mezlûm Ebdê bi distê dewleta Tirk eger were serî wî Xapo dewleta Tirk şermezar nake. Xapo we nabîne Xapoyekî wek Elî Heyder Qeytan nabîne Riza Altun nabîne ew bibîne. Îja kûrekûr û lûrelûra medya PKK û civîna çê dikin û bîranîn û li Xolnê wê çêkin û li Berlînê li çêkin û li Bruxelê û hemû çir û vir û dere û PKK Elî Heyder Qeytan kuşt ji ber ku nexweş bû. PKK Orhan Aydin kuşt ji ber ku Orhan Aydin nexweşîna wî ya psîkolojî hebû. PKK wî kuşt. PKK gelek kesan kuşt. Endamê xwe hevalê xwe û da wî wela di şerekî giran de di berxwedanekî mezin de li hemberî dewleta Tirka dagirker jiyana xwe ji dest da. PKK xapandinekî bi vî rengî naxwar tîcaretê bi Elî Heyder Qeytan. Elî Heyder Qeytan ev belgekiriye ev dîkumentkiriye Elî Heyder Qeytan li xwe dinere. Bi berê jî gotiye ez ê dubare bikim. Li xwe dinere dibêje ez bêjiyek ez wekî Elî Heyder Qeytan dibêje ez wekî bêjiyekî li ber camiyê bûm wekî li ber camî û PKK hat û xwedî kir û muezin kir û nizam
خو بيجي دبينه خو بي أصل دبينه أب علي حيدر قيطان إيكو نها مصطفى قرص بسود بيج الزانيار بو مالا مني زانيار بو زانبون شرشرة زانبون جيد باريا ججور وججير زانيار بو نزان چبو لدسبيكا خود هناك هلبس ملبس ولو حوداني وي هلبس تيهبون علي حيدر قيطان هكي كويج هلبس طبعا كركو جير مبريجي في مثلا هاني ودي چاوا کەسایەتیەن کو بچێکی هەست و خەیال لە جەموانایی چاوا دەبن کوژەر ئەوەی عامودێژی ناویوی چیە قوزەیە کرێ باوێ قەحپە دنیا سەفقان حەکیم سەفقان دەماژ پەکەکێ قوت بوو دڵکەتب و کادرێکی پەکەکێ هەنەرمەندە ئەز ناوێژم گونە هەیە وی ژناوی ژێ بغەیدە ژناوی داڵقینە تەشقەلیوی ناوا پەکەکێ دەست باز ناکەم دڵکەتب و هەنەرمەندێکی دناوا پەکەکێ ئەلسام چ دوێ دە عەجیبان دبوو یانی مەرە یانی بەلکی ستارا خودێ لێ بێ ئەوژی دەفش پەکەکێ بەرداو دیسا vegeriya ناوا پەکەکێ وژا پەکەکێوی ڕەزیل کرد پەکەکێوی شەرمەزار کرد ئەف حەکیم سەفقان وی کرد خاین وی کرد نزانم چ وی کرد وی یا خست ڕەوشێکی تڕۆ هەلبەستێکی نووسان ئەس قەدەخەمە هەڤال من نەخوینن هەڤال من نەبینن لێ من نەگەرن ئەس قەدەخەمە ئەس قەدەحەمە قەدەخەیە دیسا vegeriya axura apoçiya reklam û propagandaya ji apoçiyat dike wê rêxistina ku wilo ji kola xerabtir anî serî wî yaw serê sedî pênc tiştê ku PKK anî serî wî baniya serê me bi namûs minî dinyayê ser serê PKK xerab kirin tişkî wilo jî tune wê yanî ez ji wan qut bûm ez ji wan dûr ketibûm rex nekir bê ku cihê me hebû qedr û qîmeta me hebû gelek tişt li ser me erd dikirin mensib ser me erd dikirin pere yanî digotin were nizanim em ê behsa jehrahî bikin ronahî bikin were di nava ronahî de berpirsê PKKê Ewropa berpirsê PKKê Qendîlê hemû di nava rewşekî de biku çawa weşek vegere wez venegeriya û çoka xwe dananî erdê parsiyê xwe dananî erdê ji rêxistina xapoçî ev ê wekî Hekîm Sefqan wan vegeriyan û ketin nava bazariyê û ji xwe re helbesta dinivîsîniya û ev ji xwe wilo fedî tune şerm tune yanî şerm ne ji helbestê şerm ne ji jiyanê ne ji dîrokê min dît ku li ser nizanim ne hevalê minî Facebookê lê wilo ji bir derket nizanim çima ji bir derket Hekîm Sefqan û ja reklama Alî Heydar Qeytan dike yekî kujer yekî qatil yekî helbestvan reklama yekî kujer dike yekî terorîst dike berpirsekî terorîsta dike ku bi deha li ser destê ev Alî Heydar Qeytan hatine kuştin bi deha keç hatine ixtîsab kirin jina wî PKK wê jina wî jî bikuştana seher ku ji nava PKK reviya xuşka Yıldırım Merkît Cemîle Merkît seher jina Alî Heydar Qeytan jina PKKê bazda û niha hîna li jiyanê ye eger biaxive eger binivîsîne wê çîroka Apo çîrokê PKK wê eşkere bike û eger biaxive eger bixwaze biaxive mixabin naaxive çend cinên hene ku di nava PKKê de ku şahidên gelek misilane heta niha naaxivin Kesîre Yıldırım naaxive ev Cemîle Merkît naaxive yeka li Brukselê heye xanem Şemsê Qeleç xweziya ji mala Xwedêrê Şemsê biaxive defter û çîrokê Apo ji ber re deyne ser masê û rûpel bi rûpel
ڕۆژنویسێ خۆ بنووسینە بێ ئاپۆ یەکی چاوا بوو خۆزیاش ماڵا خۆدێرە ئەنە تەماشەژی دیکە خۆزیاش ماڵا خۆدێرە و میرێ کەرەمێ شەمسێ قلج هەواڵا دیلان بووەشینە و بێژە ژمەر بەحسا ئاپۆ بکە سەرۆکێ نەونەوی و تێکلیاوی و دانوستاندنی وی بژنارە چاوا ناخبن خۆزیاش خۆسکا بە ئاخەڵیا وێ ڕاستیا مەسەلێ وێ ئەشکەرە بوو ئاو عەلی حەیدەر قەیتان حتا کوم نەفەسا داوی کۆلەیە پێکەکی بوو دین بوو بچێکی عاقل بوو ئیدی خەبەراش ئاپۆر دەدا خەبەراش پێکەکێ دەدا پۆشمان بوو وەختێکە دین بوو و کە هەشی هات سەریوی لعنەتێ لە دیرۆکا خۆ کرد لعنەتێ لە ڕێخستنا خۆ کرد بە ئەمرێت پێکەکی و ئەو مستەفا قەرەسە و موراد قەرەئیلاندە ناو هەفتە بریارێکی دەرخستن و خەڵاس یانی مای ناوی مرناوی وەک هەڤ و مرناوی فەیدەترە دەوی بکوژن وی تەسفیە بکن و ژا لورە لور و کورە کورێ ژمر سەرمەدیا و جڤینا و بیرانینە و ئەڤالێ فواد نزانم بازێ سەرێ چیا بوو ئەلبەستوان و نزانم چوو بڕاستی بڤێ بۆنەیە یانی حسێن قەیتان هەلبەستوانێکی خۆزیا تەماشەبانێ هێژا ون بکینن وی ئەس دەما خاپۆچی بووم و حسێن قەیتان di medya PKK de di şoğulî mij helbestî wî hez dikir helbestvanekî gelekî baş bû dev ji PKK berda qenc û xweş kir bravo jê re ez hîvî dikim vegere helbestî vegere wêjeya Kurdî vegere têkstên Kurdî nivîsandinên Kurdî helbesta Kurdî xeyala wî xeyala helbestvanekî hêja ye Hisên Qeytan eger vegere ez yek ji xwendevanê wî me ez li benda helbestên nû ê Hisên Qeytan û ew baş vê meselehanê dizane ku ez ne ji vala wî de axivim PKK Elî Heyder Qeytan kuşt bi vê bûneyê silav ji bo Hisên Qeytan û biryara Hisên Qeytan ku ji PKK dûr ket erê li dijî PKK nivîs û nebû xwedî helwesekî wilo rexne gerî dirêj na bi jiyana xwe normal e bere îdî bi jiyana xwe bi karê xwe bi malbata xwe mijûl be lê dibê bi helbestê bi edebiyatê bi wêjeyê jî mijûl be mijara Elî Heyder Qeytan ku bûye alavekî erzan ji bo medya PKK bi mirina wî tîcaretê dikin bi jiyana wî tîcaretê dikin rewşa tevgera PKK tevgera xepûçî ew qas